Silav li hebin hevalê peycî. Wekî berî nike me amaje pê da ku em di babet di qonaxên bê de di çend goşekên taybet de karên harîkar û çendîn têbîniyên dî ser zimanê îngilîzî şirove kin. Wek yekem goşe jî em dê ev rûke peyva will bo ewe şirove kin. Will karekî harîkar e. Dê te bi karînan bo Timamkirina ramana ristê. Ev het hemî zimana de karê harîkar karî ev e. Karê harîkar jî ev me wek bêneke amaje pê kirî. Will anku ramana wê anku dê. Bo nimûne tu bêjî I will go home. Kurdî em bêjîn ez dê çime mal. Karînana wê vî rengê xwarê divêt em karînin. Cihnavek, her cihnav bit yan jî navek. Digel will paşî karê sade. Ew karê em sade nabêt ing bive bit an jî rabirdo bikin. Bo nimûne tu bijî he will go home wekî me berê nûke gotî ew dê çite mal. They will go home, she will go home, Azad will go home, Leyla will go home û heta dumayê. Eger tu bike rabirdo vî rengî dê ke rabirdo will dibite would. Bo nimûne tu bêjî we will go home em diçine mal eger tu bike rabirdo rabirdoyê vê dibêjîn I would go home. He would go home, they would go home û ta dumayê. Belê me dibîneka diyar giring ser vî ser vê peyvanê diyar kin ew jî eger tu di ça vî karê hayî kar ke nerê negatîf di ça negatîf key me wekî me berê nike gotî he will go home ew diçite mal nû kem bêjin he won't go home won't go home he won't go home Won't ya hatî ji peyva will not kurtiya wê ye. Eger em bike ne pirsyarî dê çawa key ne pirsyarî? Ev e jî ya giring e em bizanin. Dê vî rengî key ne pirsyarî. Dê peyva will an jî would her çi rengekî bîtin, ca ça rabirdo bit yan jî nûke bîtin. Em dê danîne destpêka ristê. Wanê go home yanî erê ew diçite mal vî rengî û hemî cihna vekî wasa bêje çi he bit kar îna bitin an jî they bitin yan she bit an it bit her cih navek navek jî bitin heta nav jî bitin şê karînî û karê harîkar hemî vî rengî bite rista pirsyarî. Belê ji bîr nekin nîşana pirsyarî divêt em dimahîkê bidanîn. Ev me bi kurtî li ser vî Axift. Eger em dirêjî ser bixwîn bar ke demekê zorê dirêj pê bitin. Ji ber wê yekê jî dal berhewa berze nebîtin me, me zor zor bi kurtî çend deqeyeka da ev tiştê henê gihande. Em hîvîdar in çend careka guhê xwe bidenê bo yekê mifay jê bibînin. Çunkî êkêş binyatê fêrbûna zimanê îngilîzî ew e tu şareza bibî çawaniya karênana karên harîkar de. Têbîneka diya giring me dil dimayî bo hewên rêzdar bêjin ew jî will dihêt anku ramana wê wasiyet. Wasiyet name. Enî ew ê dîf ew ê mirîtin wasiyetekê dîf xwe ra têl tok dimane em bêjin this is his secret anku ev e wasiyetnama wî ya nihênî ye. Digel hêviya demên xweş bo hewe hene.